Guhdarên hêja dema we xweş bê. Ez Buşra Hamid di bernameya Jin Dikarê her hefteyê carekî ez bi we re me. Wê xeleka me ya vê hefteyê li ser rola jina di saziyên civakî de ne. Niha bi me re ye jinek çalakvan e tê naskirin bi Diya Şivan. Ew ê ji baş xwe bidê naskirin ji me re ne. Tu bi xêr hatî Diya Şivan. Saxbî tî jî bi xêr hatî. Navê min Xedîca Mihemed e. Ez ji gundê Girikê me. Ez mutezewicî min li Mameşûrê, Mameşûra Banî. Ez haliyen Dêrkê me, diya şeş zaroka me elhemdullah zarokê min hemû camî ne û ez di min jî nûka dest xwendinê kiriye ez jî kuliya iqtisad li Hesekê dixwînim sala di dua me. Ez di saziya sivîl ya hevgirtina jinê Kurd li Sûrî de jî kar dikim ev sê sal e destpêka şoreşa Sûrî de me jî saziya xwe da damezrandin 13 Şibatê 2012 Tesîsa hevgirtina me bû. Em jî wek jin karekî tê de dikin. Karê me bêhtir warê civakî ye û di warê jinê û wek em bêjin îctîmaî seqafî ye. Û cerîdeka me jî heye, cerîdeka şehrî ye bi navê Rodoz. Ez di wê cerîdê de jî di heya tehrîra cerîdê de me û carna ez tê de dinivîsim jî. Belê çi pêwestiya jinê bi Hevgirtina heye bi vî wextê nazik dan. Dikarim bêjim hevgirtina jinê niha di vê vê şoreşa Sûrî de çêkirina wê çawa çêbû û dewra wê rola wê çi ye. Hevgirtina jinê mecmûek jin di vê şoreşa Sûrî de me dît valeyîka gelekî çêbû, hicre çêbû, xort gelkî derketin û gelek malbat hecirîn. Valehîk çêbû civaka jinê de Vê hevgirtina me jî xwe da yanî xwest karekî bike jinê re ji ber vê yekê ev hevgirtina me çi kir mecmûek ji keçikê me yê xwendevan hatin û mecmûek jinê me yê kar destê wa de neyî wek diviyan xizmetekî bikin jinên hatin ev jin elimandin û xizmeta zarokê xwe û malbata xwe bikin şixulê derziyê şixulê ta şixulê sûf keçikê me yê xwendevan jî gelek Piştî vê şoreşê di milê aborî de, iqtisadî de em dibêjin gelek zehmetî hebûn, feqîrî gelekî çêbû û mewad gelekî giran bûn. Gelek zarok û vê fetrê de mujtemeyê me yê kurdî ew jî tişteka gelekî baş e bi xwendinê ve girêdayî ye û qedrê xwendinê cem me heye. Ji ber vê yekê şixulê dewrata ewa giran bû ser watkelifî keçikê me yê cameyî xwe tewiandin mecanen dewrat ji va aîlatê ku nedikarîn zarokê xwe dewratê bi heq ji wan re vekin. Keçikê me yê cameyî di zimanê îngilîzî de dewrat xwe tewiandin dewratê mecanen ji zaroka re vekirin îngilîzî û keçikê me yê xwe fêrî zimanê kurdî kirîn dewratê kurdî ji va jinê mezin re vekirin û dewratê xiyata û sûf Va jinê ku dizanîn derziyê wa bişuxulin ji keçikê me yê di emrê kiçik de re vekirin. Warê xwendinê riyadiyat û fîzya û ulûm û ev tiştê hanî jî va keçikê me yê xwendevan hemûya xwe kir di bin xizmeta vê şoreşê de arîkarî va zarokê va malbatê ku nedikarîn dewrata bi heq û zarokê xwe re vekin. Belê xelk jî muteawin bûyîn weranê. Destpêkê de gelekî. Bes niha gelekî hicre çêbûye. Gelek malbat çûne, yê çû ji derveyî Sûriyê, çûn Kurdistanê, wê çûn Ewropa. Haliyen di vê fetra niha de û xas di vî wextê zivistanê de jî roj gelekî kurt in û demê medresayê ev iqbala hanê ne weka destpêka wê ye. Bes di fetra biharê de û di fetra havînê de gelekî iqbal ser heye. Belê nêrînê te rola jinê di şoreşa ya niha rabî çi ye nerîne te de? Nêrîna me ino jin derfet jê re hat dawa mafê xwe bike, dawa heqê xwe bike û jin jî berî niha gelkî yanî jimareka bêhtir jina Kurd em dikarin bêjin jina Kurd jinê gelek dîtirê cihê cîhanî serbesttir bû. Yanî berî niha jî û niha jî jina Kurd xwe didît yanî cihê Serfiraziyê û dikarê xizmetê bike di hemû mecalata de. Yanî li siba keçikê me yê xwendevanê camî em dikarin bêjin wextê miselen di heştiyê de jimara em ketîn di medarisa de jimara me keçikê kurd gelekî kêm bû. Beyne me niha em dinihêrin medarisê sax hemû keçikê me ne. Medarisê sax hemû keçikê me yê kurd in û camiat mû diçê hemû keçikê me yê camî ne. Yanî terkîza ser xwendinê cem me jina kurd bêhtir e ji gelek cihê dîtir. Wextê ev şoreş jî hat jina kurd xwe dît qasî wê şoreşê ye. Yanî kar ev çalakî çêbûn, ev civakê, ev saziyê sivîl çêbûn, saziyê siyasî çêbûn, yê tevgera çêbûn, keçikê me tê de muşareke kirin weke xorta. Yanî tê de karîn bi dewra xwe rabin. Belê hingî wextê de çi çi ket ser milê jinê? Wextê şoreş rabî. Wextê şoreş rabû ez dikarim bêjim wek hevgirtina me. Yanî bêhtir Me ser çi rekizand, me bêhtir rekizand ên û jin mutemesik bê mala xwe û zarokê xwe ve. Yanî bikarê di vê şoreşê de xizmetê ji mala xwe û zarokê xwe re bike, nehêlê zaroka wê bi rê şaş, bi navê hurriyetê, hurriyetê xelet bifesirînê. Yanî hurriyet heqê jinê dîdiyê de îhtîrama jinê hebê û heqê wê hebê di hudûdê îhtîra, di hurriyeta wê di hudûd de bê. Beynema gelek hene hurriyetê difesirîn bi şiklekî xelet. Tehdayê li xwe dikin. Ji nîtaqê exlaq û adata wextê te derketî ev nabê hurriyet. Li cem me vê hevgirtina me da xuyakirin hurriyet çi ye û ne hurriyet çi ye. Ji ber vê yekê wextê civatê me çêdibûn, wextê rûniştinê me çêdibûn me ser vê tiştê direkizand û nû niha haleka fewdê heye, haleka gêre heye, tevlîhevlbûn heye. Divê jin bikarê xwe bihemînê û haş zarokê xwe hebê berê wa bidê rêka rast yanî tewcîha sehîh em dibêjinê de. Biwecihînê wê zarokê ev rêya te rast e, ev heqê te ye, tu di vê rê de bimeşî tê rast bî û ev rêya xelat e û şaş e tu di vê rê de meşî tehlûke ye û haş xwe hebê û dewreka baş jî rabû karî vê tiştê jî pêk bîn. Belê li gorî nerînê te evê şoreşê teedayê li jinê kir? Nêrîna min de nû. Jinê xelet mafê xwe fêm nekir? Cihna de hemû yanî ez dikarim bêjim çi warî de bê însan însan e dikevê di xeletiyê de dikevê di şaşiyê de. Însan nîne masûm ji xeletiyê. Yanî çi warî de bê însan qabil e li weke gotî berê xwe bidê xêrê û berê xwe bidê şer jî. Yanî ne di warê şoreşê tenê de bes di milê şoreşê gelek fewda çêbû. Geleka xelet fêm kir ji ber welê rêya xeletiyê girtî bîkûn weke gotî dafê xeletiyê li cem wî bi xwe hebû. Ew muheyye bû ji xeletiyê re heta xeletiyê bike. Yê xelet bû muheyye bû ji xeletiyê re. Belê heta çi astê tu dibînî jin zilam ariyê alîkar bî ji jinê re nî? Bi Xwedê zilam yê pêşketî bê alîkar e her dime her dibe her wextî de alîkar e bi jinê re. Û gelek însan em dibînin camiî ne weka niha min ji we re gotî keçikê xwe rê dikin camia û keçikê wa dixericin bes bil muqabil di malê de tehdayê li jina xwe dikin. Xwe dibînê weke gotî xwe dibînê xerîza zikûrî li cem wî ino jin ne tiştek e. Yanî jin divê bindest bê. Ev eqliye hanê ne ser hemû kesê tebiqê. Ew camî ye û mutexeric e û keçikê xwe rêkirine camia û xericîne ji kulliyata bes eqliya wî, zihniya wî ino jina wî divê kêmî wî bê. Ev haletê holê Yanî em nika bijî em dikarin qedayê ser bikin. Ev ser însan dimîne. Beynema bi haletê bi şekil am. Min dît mêr gelkî alîkar e bi jinê re û yanî ez ê niha li xwe bêjim û hevgirtina min ez tê de û jinê tê de hemû mesela ji hemû fiyatan e xwendevan hene û ummî hene û ji aîlatê weke gotî îçtîmaî hene û ji aîlatê mutewessit hene û ji aîlatê feqîr hene. Bes zilamê wa û birayê wa û bavê wa bi wa re arîkar in vî karî dikin. Dibînin rêka rast e, ne şaş e. Yanî wextê dîtin bab bibînê keça wî rêya şaş nake, zilam bibînê pîreka wî rêya şaş nake, bira bibînê xweha wî rêya şaş nake. Yê çima di wecihê wê de bisekinê? Yanî çima nê? Beynema car heye hed jinê re tê danîn jina ku xelet hurriyetê fêm bike. Yanî ez jî bi wî heqî re me bab bê wele bira bê wele kur bê. Yanî wî hedî jê re deynê. Yanî mujtemeyê me yê kurdî em dibînin adat û teqalîdê me yê baş yê herî baş heqê jinê, kerameta jinê li cem wî mehfûz e. Yanî qedrekî didê jinê jin muezzez bê, mukerrem bê. Wextê jin ji vê muezzetê derket yanî lazim e hed jê re werê dan. Belê tu dibînê no zilamê kurd yanî ew jî hê şerqî ye. Yanî ez xwe dibînim jineka şerqî yanî ez xwe dibînim jineka şerqî wextê zilamê min hijmê bikê û birayê min hijmê bikê û bavê min hijmê bikê kurê min hijmê bikê min bibînî ez jineka muhterem çêtir e meselen di çavê zarokê xwe de ez muhterem bim îro ez ê bêhtir di çavê miletê xwe de jî muhterem bim wextê ez nikaribim îhtîrama xwe bigirim Ez wî qedrî ji xwe re bigirim, ez muhafazê ser kerameta kurê xwe bikim, kurê min camî û ez îhtîfazê ser kerameta zilamê xwe bikim, zilamê min însanekî di mujteme de xuyayî û ez hîfazê ser kerameta bavê xwe bikim di wela di mujtemekî kurdî esîl de. Yanî ez dibêjim ez ê nikaribim hîfazê ser kerameta xwe jî. Vî wextî de nerîna zilame ji karê jinê re tu çawa dibînî? Heseb zilam dimîne. Zilam min hene dibînin karê jinê gelkî baş e û xizmeta. Warê civakî û siyasî û hemû tiştî dikarê bike û zilam hene eqliya wan e jin xuliqiye ji malê re divê ji malê re bi ev ser eqliya zilam dimîne. Yanî zilamê şerqî. Zilam şerqî ye û ji xeyrî şerqî jî eqliya însan ne heye tu nika bi xeyrî nî. Yanî tu çiqa jê re bêjî eqliya wî museytir e ser wî. Em nika vî bi cemiyê eqliya yanî em nika vî bi zilamê şerqî hemûyê vegirêdin. Ma ev jî tehdayê nagihîne jinê ji alîkî wenê. Tehdayê digihîne teb'an jina bin wî eqlî de bi gelekî tehdayê lê digihîne. Xas yanî jina kurd bi şekil am ez ê ji te re bêjim yanî iqtîsadiyen ne muteherrir e. Wextê jin iqtîsadiyen ne muteherrir bê û îctîmaiyen girêdayî bê bi qiyûd nabe. Ev jin Ser xwe qebûl kir werê berdan. Ser xwe qebûl kir bû îslamî re neeyşê. Teyîb ev jin mesîrê wê çi ye? Ne şixulek heye bikê û ne malbatek heye wê xwey bikê û ne meselen sazîk heye lê bibê xwey. Ev jin mesîrê wê mal şer'ê berê dikevê helakê. Ne yanî cihekî ku hîfazê ser heqê wê bikê ku nebê wê çi bikê? Divê berî em va tişta bêjin. Cihek hebe, qanûnek hebe hîfazê ser heqê jinê bikê, ser mafê jinê bikê berî em va Tiştê dîtir bidin xuyakirin. Belê di vê vê demê de çi ji jinê tê xwestin? Di çi milî de? Ji hemî aliyan. Yanî di vê demê de ez dibînim jinê tê xwestin bêhtir dawa yanî heqê xwe bike dimnê hidûdê hidûdê seh de. Yanî di mala xwe de rast bê, çi keç bê bi şexsiya xwe re musaberê meselen di xwendina xwe de bikê, di karê xwe de bikê. Bes ehem şî jinê tê xwestin ya cem min gelekî dirorî jin hîfazê ser adatê baş bikê û hîfazê ser kerameta xwe bikê û hîfazê ser însaniyeta xwe bikê. Heta bikarê karê xwe bikê wextê jin hîfazê ser exlaqê xwe û adatê xwe û hemû tiştê xwe yê paqij bikê ekîde wê jineka muhterem bi wê bikarê çi wa mecala ku bikarê tê de kar bikê rê li pêşiya wê vekirî bin û karê wê pîroz bê wê bikarê berdewam bikê û serbilind û bê astengî jî. Ji bên de çi ne? Hevgirtina we de. Hevgirtina me xwedê niha meselen vê vê fetran hadê cemedê de teqrîben hemû tiştê me em dikarin bêjin sekinîne. Di di medaris û îmtîhanat û û cemed û sarma heye. Di vê fetrê de bêhtir niha ez dibêjim neşatê me yê mînî ser şoxlê nedewata û û wek neşatekî jî piştî zarok xilas bin îmtîhanatê we xilas bin em bêjin belkî em bikarin mecmûek zarok bidin hevdû ji we re wek heflekî wek keyfekî çêkin munaseba sersala şerqî û jê wê de yê mînî şoxlê nedewata û şoxlê Ti tiştê bi seqafî ne zêdetir û heta niha ti teawun neqeba me û ti saziya de nîne bes munahadat el-unf ضد المرأة me û tevgerê bi hev re ev nedwe çêkir. Ji xeyrî welê ti muşareke neqeba me û ti kesî dîtir de heta niha çênebûye. Yanî munahadat el-unf ضد المرأة di roja 25 heyva yazdehê de Wek nedweka hîwarî me ser çêkir û me mecmûek jin anîn hazir kirin. Di vê nedwê de gelek pirsiyar hatin gotin û gelek bersiv jî hatin gotin. Di warê meselen ke gelek nîqaşat çêbûn ser vê munezema DAIŞ'a Irhabî hate munaqeşekirin û çi te'dayê li jinê bêhtir dike. Erê ji te'dayê li însaniyetê hemûyê dike va ceraemê tê de dike. Bes bêhtir te'da tê de li jinê hat kirin xaseten ji Ev munezema haniya ku bi navê meselen Îslamê Batkî û Îslam Jêberî ye. Di vê nedwê de ev jî bêhtir hate munaqeşekirin û ser halatê zilma ser jinê di mujteme'ê me yê şerqî de jî bêhtir em dikarin bêjin muteeliq e bi şexsê mêr me berî niha jî got ew jî hate nîqaşkirin û Guftogo ser vê mecalê Munahadat el-Unf ضد المرأة rojeka alemî hate hedidandin 25 heyva yazdehê çîroka wê nûsê xwe zilmek ser dîktatorekî di bajarekî Munahadat el-Unf ضد المرأة yanî me da xuyakirin ji gelek jinê me yê rûniştiyê re nedizanî ino Munahadat el-Unf ضد المرأة wê rojê meseleta wê çi ye. Ev Cemîya Am li Umem el Mutehîdê her sal 25 heyva yazdehê ji teşrîna di duwê û ji sala 1999 ve bi vê rojê radibê roja Munahadet el Unuf ضد المرأة munezeme di vê rojê de di bakê cemîyê munezematê resmî û xeyr hikûmî terwîcê ji seqafeta el qeda ala el unuf ضد المرأة re bikin. Çîroka vê rojê çi bû? Sala 1960 de sê xwe Hadîsekî de. Hatin kuştin bi şeklekî beşe û bi cerîmeka yanî da hate naskirin cerîmeka beşe de hatin kuştin. Ev li Domînîkan bû, cumhurîka kiçik e, Karîbî diye, Ela Meşarif Kuba û Haîtî ye. Her sê xwe ji aîla me Merîbal bûn, ji malbateka têr bûn û bavê wa gelekî hijwat kir û di karê siyasî û neşata wa hebûn. Di dê diktatorekî de bûn, diktatorê wa navê wî Rafael Trujillo bû û ev Yanî di bêjeyê munasebek çêbû, her sê xwe tê de hazir bûn. Evî diktatorî muhawile kir dest bavêjê keçikek ji wa wextê keçikê re dawî kir û gelek çîrokê de tê gotin ino keçikê wek em kurmancî dibêjin zilehek jî lê da. Lê bû ekis rabû ew her sê keçik girtin û kirin di hepsê de û malbata we kir di hepsê de û malê wan musadere kir. Piştî ji hepsê derketin bi şiklek hinekî mechûl rê kirin ev her sê keçik hatin kuştin. Ke cerîmeka beş e. Ji ber vê yekê ev roja hanê piştî piştî veqa sala sala 1999 nûka rojek ji ware hate danîn ro bêjî yewm el alemî li munahadat el unuf. Belê got li gorî nerînê te heta çi astê ev wek ku dibêjin unuf di dil me re yanî di civaka me de heye? Bi Xwedê yanî munahada yanî unuf di dil me re de gelekî di gelek wara de heye. Yanî niha em dibînin meselen keçikê qasir gelek malbata de keçikê qasir tên zewcadin bê îrada wan. Yanî em nika bêjin ev şeklekî am e, ev halatê xas in. Erê em dikarin bêjin heqê jinê gelekî hatiye bi cî jî bes ne ne bi şeklê me bivê. Yanî gelek ciha de jî zilmeka zilim ser jinê heye. Malbatên hene heta niha negihane wê qenaetê ino keça wa jî însaneke mexlûqeke ji heqê wê ye di heyatê de bijî wek xort. Ev tehda heye bes ne ji hemû malbata. Heta niha meselen heta niha xwendin di malbatna de ji milê keçikê ve kêmayî ye. Rê dikin heta merhelekî û disekinînin. Yanî çi milê îqtîsadî bê, aborî bê û çi milê bêhtir eqliya zêhnî bê êno keçik heta merhelekî dikarî bixwînê jê wê dewe nikarî bixwînê. Û zewaca meselen bê rexba wê êno keyfa wa ji xortekî re hat xelas wê keçikê bidinê heqê keçikê nadinê de îxtiyar jî bike. Ev halat cînê me de hene bes jimareke gelekî hindik. Bêhtir jimara niha weke gotî heqê keçikê dîdiyê de bes ev unfa hanê ser keçikê hê ma em nika bêjin xilas bûye weke gotî salê dirêjî jê re divin heta ev tişt xilas bibe. Belê daxwazî te ji jinê re çi ne heta ku ev tişte jê xilas ji va tişte xilas. Daxwazê min wela ez wek jin wek dayîk û keçikê min jî heyî ez dixwazim yanî xort bigihê qenaetekî êno ev Keçik jî mexlûqeke wek awî ye. Çawa xort ji xwe re divê keçikê ser keyfa xwe ixtiyar bike, mecalê bidê xweha xwe jî, ew jî heqê xwe di heyatê de ixtiyar bike. Bes teb'en ne şiklekî, bila ez keçikê biwecihînim, berê wê bidim rêya rast, ne ez re'ya xwe serferz bikim. Bila ez rê nîşê bikim û ev rê rast e, ev şaş e, bes bi şiklekî rast, ne ez re'ya xwe serferz bikim. Bes halatên hene wextê. Keçik rêya wî ne rast be, ji heqê dê û babayê jî meselen rêya rast nîşê bikin û unf di warê jinê de yanî kar jê re gelekî divê. Çi daxwazê te hene ji va dezgehê ragihandinê ku jinê re bikin îro? Daxwazê min derfetê bêhtir bidê jinê kar bikê, keçikê me yê xwendevan, keçikê elam xwendîn rola xwe tê de bibînin, karê xwe tê de bikin, mecalê bidê wa bikarin tê de meselen beramicê wa bivin, Tişta hazir bikin ji wa re biqedimîn û arîkar bin bi wa re. Niha wek ev Radyo FM saeta we xweş hûn keçik keyfa me gelekî tê. Radyo Hêvî FM keyfa me gelekî tê ev keçikê meselen ciwan tê de kar dikin ev jî serfirazî ke jinê re û ji keça kurd re rastî ev jî pêşketinek em gelekî pê keyfxweş. Saeta we xweş. Tişta herî xweş ku taqim bi hevdû re miteawin bê û arîkariyê bi hevdû re bikê ev jî derfetekî xweş e. Di mahiyê te çi dixwazî bêjî? Ez pêşketinê ji we re dixwazim û înşallah ev şoreşa Sûrî zû herê serî û her însanekî mafî werê bi cî û rastî astengî gelekî di vê şoreşê de çêbûn û dirêj bû û malên hene talan bûn û wêran bûn. Em bi hêvî ne hemû seranserê Sûrî vegerê xêr û xweşî û em weke gotî sersaxiyê ji malbatê şehîdan re jî dixwazin û sebrê û selwanê ji helê wa re dixwazin. Û înşallah çiqa yekî di vê astengiya hemû tê de borîn înşallah Xwedê Teala ji wan re xêr û ferecê rêkê û sala 2015 ê bibe saleka pîroz ser alemê hemûyê û ser miletê Sûrî bi şiklekî xas. Saeta xweş. tiştê dixwazin. Saeta we xweş. Spasiya te dikin. Saeta we xweş ez gelkî memnûn ji we spasiya we dikim ev keçikê delal û vî karî radibin û weka gotî her demî hûn serkeftî bin û rêya we pîroz be hûn ser çava hatî. Saet xweş. Guhdarên hêja em gihan dawiya bernama xwe heta xelekeke dî bimînin xêr û xweşiyê de.